Adarê ye, sibê 21 e. Newroz dest pê kiriye û cejna we hemûyan ji nava pîroz be. Ev dîmenên Akrê ne yên ku ez dibînim. Akrê deng tê ji xwe. Guhdarî bikin. Bibîne di navbera kelê û kelekevnê de çawa rîbarek ciwan. Belê, dîmenên ku hûn dibînin bi awayekî zindî ji Akrê ji we re tên pêşkêşkirin. Akrê hûn dizanin temaşevanên hêja weke paytexta Newrozê jî tên naskirin. Tîmekî me li Akrê ye. Her sal weke tradîsyonekê, weke adetekê em diçin tîma xwe li Akrê bi cî dikin û kameramanên me, hevkara me Şahyan li wê derê ye, romal dike Newroza Akrê dengê helbestekê tê min hûn dibînin, dibîsin. Helbesteke xweş e. Belê. Biçim biçim cem Şahiyan Tahsîn. Şahiyan dengê min dibîsê te? Ev ev agir dibînin agirê Akrê li wê derê Newroz çiqas xweşik tê pîrozkirin. Agirê ku li wê derê jî tê dadan yan jî rengên gelekî cuda ne. Bêguman îsal sal bi sal li Akrê dîmenên zêde nû li pîrozkirina Newrozê zêde dikin li wê derê. Ev jî hûn dibînin mesela îsal dibînim lazer çêkirine. Biçim cem Şahiyan. Şahiyan li wê derê ye. Şahiyan dibîsê dengê min Şahiyan. Dengê te tê dilbixwîn bibûre. Tu min nabînî Şayan, tu min nabînî lê ez dizanim li wê derê. Ez te dibînim. Tu min dibînî? Ez te dibînim. Ez te dibînim tu tu ji her demê Şayan ji her demê ciwantir derketiye bi taybetî jî di wê atmosfera pîrozkirina Newrozê de li. Akirê ve ku ev çende haziriya bû diket û çûn ew dîmenê ciwan yê Akirê taybetmendiya bajêrê Akirê nîşanî hemî dinyayê da. Bi rêya ekrana Rûdawê we dît ev dîmene çend ciwan bûn. Taybetmendiya Akirê bi rastî jî li destpêkê ji ewan meşxelan dest pê diket. Dema ku genc ji pişta dêrê em dikarîn bêjîn dawî xala Akirêya kevin ku dibêjine geleka Akirêya kevin dema ku genc ji wê rê derdikevin û ber bi çiyayê ser dikevin. Ev gencane van meşxelan bilind dikin û piştre bênekê dibînin û gelcereka dî vedigerin. Ev ê taybetmendiya evî bajarî. Piştî wê bi encamdana evê merasîmê ku ji 12 salan beriya nû keve weke bi şêweyekê fermî li Akrê dest pê kiriye. Piştî wê ev yaniyên agirîn hatin, ev ca light hate di ber re, lêzer hate zêdekirin ev sale. Ev dîmene hemî ev hemû teknîkê hatîne zêdekirin. Tu çend heye Akrê tiştekê dî dibînî lê ciwanî, taybetmendî, nîşane û ev sembola ku Akrê pê hatiye naskirin ew meşxele ne yên ku têne bilindkirin ber bi kelê û kelekevnê. Merasîm weke me got ji agirî dest pê kir. Helkirina agirê Newrozê, meşxelan, bilindkirina wan a bi ser bû ser 5 girên evî bajarî û piştî wê jî lêzer niha jî yariyên agirîn in ku ji saet heft ve dest pê kirî. Biryara heta ku 5 deqîqeyên dî jî ev dîmena yên ku nûkehîn bînin berdewam bin li gel yariyên agirîn, li gel agirê ku hatiye helkirin, Alayê Kurdistanê jî hatiye nexşandin li ser girên Akirê. Li derdora Akirê çavê xelkê hemî li ser evî giriye. Weke me got xelkê bi xwe kiriye seyran, xêzan hatine, qerebalixiyeka zêde çêbûye di nava vî bajarî de. Qerebalixiyek ku kes yê nerehet nîne pê. Her yek xweşiyê dibînîtin. Her yek bi piya, bi bêguman ev gencane, ev kesane, ev xelke hemî. Sim dibînim Şahiyan bi rastî ciwan e. Meselen ne bi gotinan e. Heqê xelkê heye Şahiyan dema ku ji Ewropa, ji Amerîka, ji Awustralya meselen sala derbasbûyî ji Awustralya min hinek dîtin çûne Newroza Akrê yanî maf didim wan bi rastî jî hêja ye ku mirov ji dawiya dinyayê, ji dawiya cîhanê biçe van dîmenên ciwan yên Akrê bibîne. Rast e, rast e. Bi rastî jî wisa ye ev ca dil bixwîn. Ev kesê ku şans nebûye bihêt bibînîtin dîmenên yên herî ciwan li ser ekrana Rûdawê dibînin ev e ji sibê ve ji bajarên cuda ne. Lê dil bixwîn ez ji ber ku ev e sala sêyê ye ez di nav van dîmenan de ez di nava evî keş û hewayî de rast e te got sar e bi rastî jî destê min cemidîne û gelek gelek sar e lê ez bi rastî jî ez dibêjim divê tu sala bê Gelekî. Ha ha ev xweş bû. Şayan ev gotina te ev gotina te pir bi min xweş hat. Dubare bike bira midûrê me kak Eko bibîse. Dubare bike bira bibîse. Bira bir. Ez bêjim ez bêjim tu divêt gereke bihê eger tu nehatibî heta nûke gereke tu bihê Aha. Divê ez gereke bêm. tu vî hestî bikey. Ev Tiştek cuda ye dil bixwîn tu di nava xelkî de pêk ve hemî dikene hewar heyecanekê dene te bêhna dî Gelekî ciwan kêlê. e bi rastî. Ez deyndarê te Ev ca were. Şahiyan, Şahiyan ji bo vê gotinê ez deyndarê te me. Tu hatî ez ê espressoyekê qehweyekê bidin te. Rêveberê Giştî yê Tora Medyayê ya Rûdawê Kak Eko Mihemed jî hêvî dikim ev gotina te bihîstibe. Sala bê biçim Newrozê li Akrê pîroz bikim. Tiştekî xweş e. Tu pir bi şansî Gelek gelek taybet e bi rastî jî ciwaniyek e yanî li vê rê ez vê hemî yariya agirîn dibînim. Hind ya ciwan e ev hemî layk e ev hemî yarî. Gundê Mayê jî heye Şahiyan gundê Mayê jî heye. Her demê te carekê soz dabû min nizam te soza xwe pêk neanî. Bi taybetî Havînan dibêjin gundê Mayê pir xweş e. Rast e. Baş e biçim wir jî bibînim. Min nedîtiye. Min nedîtiye. Lê bi rastî hez dikim biçim gundê Mayê bibînim. Hinek dostên min hebûn Swêdê ew jî nivîskar bûn, rojnamevan bûn. Wan jî soz dane min û nizanim min soza xwe pêk neanî yan wan soza xwe pêk neanî. Lê bi rastî ez nizanim. Her ez neçûm di encamê de. Ez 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 her li ser soza xwe me. Gundê Mayê xalêt min in. Dibêjin Mayê biheşta ser dinyayê dil bixwîn we dibêjin. Gundekê xweş e hemî av e. Weke piraniya navçeyên Dihokê bi rastî jî. Ez deyndara te me bû Mayê. Ay gelekî spas. Gelekî spas. Dimîne. Ez bêjim, ez bêjim yariyên Agirî dawî hatin Dilbixwîn. Gelekî ciwan e bi rastî. Şayen gelek çiqas milet ji te hez dike, xelk dora te kom bûne. Sar e li ber vê sermayê mirov romaneke wiha bike, rojnamevaneke zîrek dikare vî karê te bike. Şayan yanî. Gelek spas Dilbixwîn her sax bî. Şayan temaşevanên hêja belkî hûn nizanin Şayan li Newsroom masa min û Şayan li hemberî hev e ha yanî em her roj hev dibînin bi hev re kar dikin rojnamevaneke gelekî Zîreke Şayan di zaroktiya xwe de di nava karê medyayê de ye jî. Her demê dibêjin binê şansê Şayan gelekî heye ha. Ev şansê ku bi dest Şayan ketiye bi dest her keçeke rojnamevan jî nakeve. Vê ji we re bêjim. Boçî? Boçî? Hema tenê hebûna te li wê derê bes e Şayan. Rast e. Hebûna te li wê derê têra hemû tiştî dike. Gelek spas Dilbixwîn. Yek tişt bibêjim. Hemî gava ji bilî ku rojnamevanekê nimûneyî gelek çaşta fêr dibîn, mirovekî gelek nerm û aram û centilmanî. Gelek spas bo te Dilbixwîn. Gelekî spas Şahyan. Xelkên cuda cuda hatibûne Akrê ne? Yanî ne tenê xelkên ji vê derê ji Başûrê Kurdistanê bûn. Belkî bêtirî xelkê Akrê Ji dervey Akrê xelk çûbûne wê derê. Meselen ez dibînim dibê bêhtirî 100,000 însan çûne li Akrê Newrozê pîroz bikin. Ne kêm e. Rast e. Hejmareka zêde ye. Ji bilî xelkê navçeyên Herêma Kurdistanê ku hatîne ji Silêmaniyê min dîtin. Ji bilî yên Duhokê bi bêguman Çem çemal hatibûn min li vêrê bi xwe gel axiftin. Hatîne ji Rojavayê Kurdistanê bo nimûne mêvanekê min xelkê Dêrka Hemkû ye hatîne, Bakur hatîne û Rojhelat jî hatîne. Xelkê biyanî min gelek dîtin. Ji bilî ku rojnamevan in, hema geştyar in çantayeke wî li pişte û têt serdanê diketin. Gel muzîka kurdî, li gel stranên Newrozê, li cade û bazar û nav bajarê Akirê. Hemiya sema dikir, reqs dikir Dilbixwîn. Yanî dîmenên gelekên taybet û ciwan men me li Akirê dîtîne bi rastî jî ew biyaniye hejmara wan gelek zêde ye. Ji bilî deblomatên ku hatine, hejmareke qunsul û balyozan jî di vêrê ne Dilbixwîn. Çi xweş e mesela kesên ku diçine Akirê balyoz û konsul şahiyan got, Xweşiya wê ku de ye cil û bergên kurdî li xwe dikin. Yanî şal û şapikên kurdî li xwe dikin û diçin li wê derê Newrozê pîroz dikin. Mesela min îro dîmenên Qunsulê Amerîka li Kurdistanê dît cil û bergê dirêj e jî maşallah. Cil û bergên kurdî li xwe kiribûn û gelekî jî lê hatibûn. Doh ez û Jandost romannivîsekî mey naskirî ye keça wî mey Perî, Perî ji Almanya hatibû, sibê saet 5 ji xew rabûne ji bo ku biçin Newroza Akrê pîroz bikin, ji xwe re hesab bikin ha. Yanî gotiye tenê ez xweş dibînim ku Newrozê li Akrê pîroz bikim. Şayan li wir Şayan li wir weke ku grûpê muzîkê zêde tune ne, bêhtir xelk diçin li çiyan û di nava vê tebîetê de, vê xuristê de Newrozê pîroz dikin. Rast e wisa ye xelk tên. Rast e rast e. Herêma Kurdistanê bi rastî jî Newroz li cem me yanî seyran, derketin, ew weke aheng û li darxistinê hindek merasîm hene bi têne hejmartin tek tek têne hejmartin. Lê weke Edet weke nerît, weke tîtala meselen bo nimûne ez behsê Duhokê bikem. Spê dê zî dê ji xew re bî, dê çiye navçeyekê. Ev ca divêtin her xêzanek du seyrana her encam bidet. Ev ca nûke remezana roja sêyê, roja êkê û duwê lazim e biçiye seyranê. Carekî dê çiye rojavayê Duhokê, carekî dê çiye rojhelatê Duhokê. Plan wisa ye li Duhokê. Seyran e û firavîn xwarin e bo nimûne. Li nav mal da dawate govendek dihête gêran. Yarî têne encamdan. Bi rastî jî yanî Newroz li Kurdistanê zêdetir Newroz bo xêzanê ye, bo civakê ye, bo vê yekê tête hesabkirin. Li cem me li Kobanê meselen dema xewa me nedihat şahiyan. Bi rastî dema ku dibû 20 li ser 21ê mehê yanî xew heta serê sibê em şiyar diman û dayikên me, dayikên Kurd, xwişk xwarin hazir dikin bi Xwarinên kurdî hazir dikin û roja din bi xwe re dibirin derve li mesela li Cemel Kobanê li Miştenûr Newroz pîroz dikirin. Xweş bû. Îsal min dît 2723 meş'el ya jî mişxel xetîre pê xistibûn weke salên Newrozê. Rast e. Her sal jî ev jî weke adetekê li vî awahî ew dibe. Mesela sala. Wext kêm bû ji bo xetîreyan, şahiyan zû dawî lê anîn. Çima eceb e? Rast e, rast e. Yanî diviyaba li gor hejmarê ji ber ku par heta ku 1200 xetîra bûn yan jî meşxela bûn yek ku hatine bilindkirin. Man zêdetir ev sal e bes gihiştin, gehiştine serê girî, kelê û kelek kevnê û serê tîşî û girê Şêx Mav û girê Topa ev in ew cihne yên ku li Akirê nav û deng in û li wêrê meşxel têne bilindkirin ev sala wisa bû. Bes gelek berfeh kiriye Dilbixwîn. Li şîna ku li du ca beriya noke te dîmen dît yek zigzag eva ku ser tevî te ser çiyay yek du cih bûn. Niha hatiye belavkirin bûyne du bûyne pênc bibûre. Dema ku bûyne pênc ev ca 300 genc li cihekî, 700 genc li cihekê dî, 400 genc li cihekê dî. Wisa bi vî awayî belav bûyne û te dît çend bi lez jî ne. Hemî jî bi rastî Xudan qiyafeyeke baş in ev gencan e. Ez serketî me ser ewî girî. Bi rastî geleka bi zehmet e. Ne wekî wê Çiqas dirêj dike Şahyan? Çiqas dirêj dike? Mesela heta tu biçî ser wî girî çiqas dirêj dike? Yanî çend çend deqeyan yan jî çend saetan dirêj dike? Ez bi xwe ne miroveka werzişî me gelek bi rastî. Eger bo min bît belkî saetek zêdetir bît. Bes bo gencên dî 20 deqe ye. Evên ku mesela bişên Asayî bît lê bo ev gencên ku evî karî diken meşxela bilind diken ewan digotem yekî digote min ez dişêm 12 deqîqa bigehime serî. 12 deqîqa? Êkî wisa got. Min bi xwe ne hesab kir bi rastî. Got ez bi xwe dişêm ji ber ku ez fêr bûyme ez her fêr im û em vî karî dikeyn û hemî gava çine seyranê li serê girî ez dişêm selahî vî karî bikem. Fêr bûne. Û rast e fêr bûne. Şahyan Me tu gelekî westandî bi rastî. Gelekî te serma jî xwar. Tu nexweş nekevî ha Şayan. Dengê te weke ku hinekî dengê te normal e. Serma te serma negirtiye? Ez xwe beriya nû kepîçekê nexweş bibûm ne lê heta niha ne wisa nîne. Baş e nûke. Diyar e nûke jî ez a germ im ez a di nav xelkî de. Belkî sibayê tu siba li min derkevît bes nûke ne ez gelek baş im. Spas bû te ku te Şayan mala te ava zor zor spas ku te romaneke rêk û pêk ji Akrê kir. Tiştek ma tu bibêjî Şahyan dawî? Yan jî hemû tişt xelas bû temam bû? Dil bixwîn bes her tişt temam bûye merasîm dawî hatin lê ji ber ku me gotiye du kesan li gel me bin ez naxwazim wan vegerînim bila her du pêk ve bihêne ser steycê axiftinê di we werbigirim bi kurtî pîrozbahiya wan û ez ê vegerim cem te dil bixwîn ez dixwazim her du bi hev re bihên. Hîn bi xêr hatin. Cejna te pîroz. Navê cenabê te? Herdan. Kak Herdan tu xelkê kî vey? Yê Akrê me. Tu bi xêr hatî. Newroz li te pîroz bît. Tu jî pîroz bît. Merasîma ev sala çawa bû? Bi dilê te bû? Wellahî ciyawaz e dike heme merasîmê Newrozê dike. Çawa bû? Çunku çendehîn dewletê dibiyanî muşarika kir ew saleke. Yanî ciyawaztir e dike bêjî nûke çunku hengî Hendî nûke yani müşareke nekir bi dewletê biyanî. Aha bu ha. Hez kir yani zanî. Ya can bû? Wallah elhamdülillah çi qusirî nebî. Ya can bû? Te bi xwe dît yani çi qusirî nebî inşallah. Geleka can bû. Min bi xwe dibêjim geleka can bû. Tu bi xêr hatî spas bû te. Tu bi xêr hatî? Navê canavê te? Karzan. Kak Karzan xelkê kî ve ye? Ez xelkê mintaqa Akrê me heye. Tu jî xelkê vê rê. Tu bi xêr hatî. Gelek spas. Ev dîmenê te dîtîn can bûn. Hetmen di salê borî gelek cantir bî vê salê. Cantir bû? Erê wala. Çi tişt bû te ji hemiya cantir e? Quran manî ew. Agir e, yariyê agirî ne mesela ew. Ji bilî hindî ew. Lêzer e. Çi çi bi dilê te ye? Xwedê hemiya can in belê baş bilî hindê maşallah kurdê me hemiya yanî heyecan in û hemî sala têne êre vê rakê dibinin vê sermayê. Me goyê Şêx Dara jî nekir me got me neşt nederê belê pa em çûn. Ew bû Şêx Darayî bû. Erê bû Şêx Dara jî yani me ba qisey to me nekir be qurban. Her hatîn û her lêre bûn. Erê wallah her hatîn êdî welaw kane de wa nehat me. Bes Şêx Dara neygotin me ron. Gotî baran e. Gotî baran e. Gele malo min no çaktir e. Gene min noş ئەی باشە تۆ پرسیار لە خەڵکی نابێ ئێمەش پرسیارێ لە تۆ بکەین بەو سەرمایە هەر چ هەستێکت هەبووە هۆکار چی هاتوویتە ئێرە بەو سەرمایە؟ سەرمانیە بوو من گەرمە بم. بەو دیمەنە جوانە گەرمە بم. گەرمە بم لەناو ئاکرێک گەرمە بم. تەمام؟ بەخێر بێی سەرچاوان بۆ پایتەختی نەورۆز ئەزیزی زۆر سوپاس مەمنون. ناوت چیە؟ نەرمین. نەرمین تو بخێر هاتی. خێرم دەر بی گەلەک سەر. تو خەلکێ کی وی نەرمین؟ خەلکا چڕەی مە. تو خەلکا چڕەی؟ بەلێ. باشە تو ئەف ساڵە یەکەم جارە تو تێی؟ نە ئەز هەر ساڵ تێم. هەمی ساڵە؟ دڤیا بێمە پێش ڤی دیمەنێ جوان. یە جوان بوو؟ چ بدلێ تە بوو؟ هەمی تشتێ جوانە بەس ئەلعاب ناڕیەت نیەت ئینان تشتێکی گەلەک جوان بی ڕاستی. ئەوش هەمیان جوانتر بوو بوو تە؟ گەلەک جوان بی. تە وێنە کرد هەمی؟ تەبعەن دڤیا وێنە بکەم خڕە. ڤیال سناپی بدانم. تەبعەن دڤیا خڕە بین ماخۆ. Baş e spas bû te. Ser xêrê bîtin Newroz li te pîroz bîtin. Te jî û hemî gelê Kurd pîroz bîtin. Gelek spas bû te. Destên te xweş bin. Spas bû hewa. Dê şikilekî nûke girî? Baş e dem şikilê xwe bigirîn. Ey dest xweş spas bû te. Ev e dawiya rûmala ye Dilbixwîn. Gelek spas bû bînerên Tora Medyaya Rûdawê. Ev e ji nîvî ve em li gel hewayî ne. Dîmenên herî ciwan bi rastî jî yên Akirê bûn. Ev sale jî hatibû berfirehkirin. Ez vedigerime stûdya navendiya Hewlêrê. Gelekî spas Şahiyan Tehsîn ji nava Newroza Akrê lê her li Akrê dimînim ne Şahiyan vê carê wê li gel min be. Peyam Serbest wê ji Akrê bi min re be. Peyam Peyam jî peyamnêreke me ya zîrek e. Peyam te gelek biyanî li wê derê dîtin. Çi digotin Peyam? Dilbixwîn carê min دەوێ دیمەنەکە ئێرەت پیشان بدەم ئێرە یەک لەو شوێنانەی کە جوانترین دیمەنی نەورۆزی ئاکرێ دەتوانی لێرەوە ببینیت ئێمە ئێستا لە لەسەر کەلی ئاکرێین لێرە کە ینی لە قەدی چیاکەین نزیک بەسەری سەرەوە لێرە دەتوانی بە تەواوی هەموو یاریە ئاگرینەکان هەموو چالاکیەکان لێرەوە ببینیت یانی لێرە سەدان کەس لەسەر ئەم چیایە تەنانەت لە قەدی چیاکەش هەمووی دانیشتبوون ئێستاش دەبینی قەرەباڵغێکی زۆر زۆر هەیە تەنانەت ئێستا خەڵک وەستاوە لەبەرئەوەی چۆن بڵێی زۆر زۆر قەرەباڵغە خەڵک ناتوان هەمووی بەیەکەوە بڕۆنە خوارەوە و قەرەباڵغی زۆر دروست بووە لێرە جوانترین دیمەن خەڵک هەمووی یانی لێرە بە بێدەنگی هیچ دەنگێک نەدەهات بە دیاری ئەم یاری ئاگرینانەوە کە لە شوێنەکەی ئەو شوێنەی کە شەهیان لێتی بەرامبەری منەوە دەکا لەوێوە یاری ئاگرەکان ئەنجام دەدران و لێرە دەتوانی بە جوانی ببینی ئەم من ئەمڕۆ بیانیەکی زۆرم بینی هەڵبەت focus ی من چۆن بڵێی تەرکیزی کارەکەی من ئەمڕۆ لەسەر بیانیەکان بۆ هاوکارەکانی دیکەم لەسەر خەڵکی دیکەش کاریان دەکرد بەڵام من زیاتر چیرۆکی ئەو بیانیانەی کە دەهاتنە هەرێمی کوردستان من شتێک زۆر زۆر بۆم سەرنجڕاکێش بوو ئەوە بوو کە بەڕاستی هێشتا دەبینی خەڵکێکی بیانی زۆر هەیە لەو سەری دنیاوە تەنیا بۆ ئاهەنگگێڕانی نەورۆز دێنە هەرێمی کوردستان، یانی خۆیان دەڵێن ئێمە گەشتیارین هاتووین بۆ هەرێمی کوردستان هاتووین نەورۆز بکەین لێرە، چونکە گوێمان لێ بووە، وێنەمان بینیوە، ڤیدیۆمان بینیوە ساڵانە کە چەند لێرە ئاهەنگگێڕانێکی سەرنجڕاکێش هەیە. من با هەندێ پەیامی ئەو خەڵکە وەربگرم کە لێرەن، هەڵبەت بیانییەکان لێرەن. ئەم کاتەتان باش، لە کوێوە هاتوون؟ خەڵکی ئاکرێنە. چاوا بوو ئەو ساڵ؟ یانی نەورۆزی ئاکرێ هەموو ساڵ قەشەنگە بەس ئەو ساڵ چۆن؟ هەموو ساڵێ نەوروز ئاکرێ ڕاستی پێشەنگە و یەکەمە بێ ڕکابەرە ئەز داخوازم هەمە لایەنە سیاسی دکەم یەکگرتی بن داف ملت هەر کەیف خوش بیت و هەیە سەربڵند بیت چونکی بەس یەکگرتنەوە بە کوردا دلێ مە خوش دکات. باشە ئێوە بینیتان یاریە ئاگرینەکانی ئەمساڵ هیچ جیاوازیەکی هەبوو لەگەڵ ساڵی ڕابردوو و خۆتان هەمیشە نەورۆزان لە ئاکرێ دەمێننەوە بەشداری ئەوە دەکەن کە مەشخەڵەکان ببەنە خەتیرەکان ببەنە سەر. بەلێ بێگومان ساڵ پە ساڵێ یعنی پێشکەوتیترە و جوانترە نەوروز ئاکرێ ئەز داخواز دکەم یعنی لایەن سیاسی پتر پەرەی قەزا ئاکرێ بدەن چونکی قەزا ئاکرێ لایێ زۆر کێماسیەتە ڕاستی هەنگ چاوێ خۆ بینە کێماسی مە زورن ڕێگا بۆنە و پڕۆژاکە ڕەتشێتی ئیشەڵا هەت خەڵکی کوردستانی کەیف خوش و سەربڵند بیتن هەموو گاوێ دلوای کەیف خوش بیت داو لایەنی سیاسی شێگرتی بن دا بشێن دلێ خەلکەی و شعبەی خوش بکەن خێراتن سەر چاو بۆ قەزا هەمیشە دڵخۆش بن و نەورۆزیشتان پیرۆز بێت زۆر زۆر سپاس لێرە و بەڕێزانە ئەو گەنجانە لە کوێوە هاتوون ئێوە وابزانم وەژی ئاکرێنە ئەوەی کو کاتەتان ئێوە هەولێرن ئەم کاتەتان باش لە هەولێرەوە هاتوون چەندەم جارە دێن بۆ نەورۆز؟ وەڵای یەکەم جارمانە بینە ئاکرێ. لەگەڵ خێزانک عایلە هاتوون. بەڵێ. چۆن بوو؟ وەڵای جەوەکی زۆر زۆر خۆش بوو پێ خۆشحاڵ بووین بە جەوە کە نەورۆز و بۆنی. سەخت نەبوو هاتنە سەر ئاوا چیاکە؟ بەرە وەڵای یەکەم جار سەخت بوو الحمدلله ئێستا زۆر خۆشە. جوان بووە؟ زۆر شتێکی زۆر جوان و نمونەیی بوو. پێ خۆشحاڵین. بژین نەورۆزیشتان پیرۆز بێ. دڵ بە خوێن یانی ئەو خەڵکەی کە ئێستا لێرە ماوەتەوە چاوەڕێی ئەوەن کە تۆزێک چۆڵ ببێ بۆی خەڵک بتوانن کە خەڵک بتوانن لێرە تێپەڕن ئەگەر ڕێگەیەکی ئێمە بە یارمەتیتان ببورن ببورن بەلێ دل بەخوێن من بیانیەکان بیانیەکان ئەوەی کە قسەم لەگەڵیانە کرد هەڵبەت دواتر ینی لە راپۆرتێکی منا دەتوانن گوێتان لە بەشێکیان بێ ئیوای تیا هەبوو ینی دەیگوت لە ژیانمدا حەفتا وڵات گەڕاوم لە ڕۆژهەڵاتی نێوەڕاست یەکەم وڵات کە هەڵم بژاردووە بۆ ئەوەی بێم و گەشتی تێدا بکەم هەرێمی کوردستان بۆیش بە بۆنەی نەورۆزەوە هاتووم بەهۆی ئەو ئاهەنگگێڕانەی کە لە وێنە و ڤیدیۆکاندا بینیومە بەڵام شتێک کە بۆ من زۆر زۆر جێی سەرنجڕاکێش بوو من لێرە یەکێکم بینی کە. چۆن بڵێ ڕێبەری گەشتیاری بوو خۆی کچێکی نەمساوی بوو ڕێبەری گەشتیاری بوو و دەیگوت من لە ئەوروپاوە خەڵک بانگێشت دەکەم ئەمە سێ ساڵە کاری منە خەڵک بانگێشت دەکەم بۆی نەورۆزان بێن و لە هەرێمی کوردستان نەورۆز ببینن یعنی ئاهەنگێڕانی ئاکرێ نەورۆز بە گشتی لە هەرێمی کوردستان خەریکە شتێکی وەکو نێودەوڵەتی لێ دێ خەڵک لە هەموو دنیاوە حەز دەکەن بێن و بیبینن یان ئێمەش بە لە ڕووی گەشتیاریەوە ئەمە هەم سوودێکی زۆری بۆ هەرێمی کوردستان بۆ ئاکرێ بۆ ئەم ناوچانە هەیە ئێرە قەرەباڵغیەکی زۆر زۆر ئەمڕۆ هەبوو یانی ئەوەی پێشبینیان دەکرد بەرپرسانی ئاکرێ دەیانگوت نزیک زیاتر لە 100,000 کەس پێشبینی دەکرێت بێتە ئاکرێ بەڕاستی ئەوەی ئێمە بینیشمان یانی هەر شوێنێک بۆی دەڕۆشتی تەنانەت دوو کاژێر پێش ئەوەی کە مەشخەڵەکان هەڵ بکرێن و پەیام چۆن لە چیاکە لێرە ڕێگە نەمابوو بۆی بێت. بەلێ پەیام گەلەکی سپاس تشتێ کو تە لە ڤر نەگوتن دوێ ئین راپۆرتە خودا بێژە پەیام سەربەست ج ئاکرێ لە گەل م بوو بەلێ ئەڤ نەورۆزا ئاکرێ بوو. Ev jî dengê Hesen Zîrek bû. Me giringî da Newroza Akrê ji ber ku paytexta Newrozê ye. Yanî Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji me aciz nebin lê li Rojavayê Kurdistanê jî li piraniya bajar û bajarokan Newroz hate pîrozkirin. Îşev weke ku min di destpêkê de got agir tê têxistin. Sibe ahengên mezin yên Newrozê têne kirin. Meselen li bajarê Qamişlo Encûmena Kurdî ENKS'ê di ahengekê de agirê Newrozê vêxist. Bêhtirî 1000 kes tê de beşdar bûn. Ev ew dîmen in. Ew aheng li devera wêstgeha Kevin ya trênê çêbû. Meheta Kevin ya trênê dibêjin li Qamişloye cihekî naskirî ye. Aheng bi aramî bi rê ve çû. Heta vê êvarê jî Lêxistina agir berdewam bû. Rast e serma heye lê kêfa Newrozê gelekî bêguman nikaribûn. Yanî wê sermayê nikaribû kêfa xelkê di vê Newrozê de têk bide. Ev beşek ji wan dîmenan e. Her sal weke îro wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji Sûriya em derdikevin agirê Newrozê tê dikin ji ber ev cejna netewî, cejna gelê Kurd e, cejna azadiyê ye, cejna ku miletê me xwe pê nas kiriye bûye sembolek ji gelê me re weke çawa îro Sirûda Ey Reqîb sembola me ye, weke çawa Pêşmerge sembola me ne, weke çawa îro em xwe Barzaniyê Nemir û rêbaza wî dibînin sembol ji xwe re, em cejna Newrozê dibînin semboleke gelê Kurd. Em vê roja hanê îhya dikin, em vê cejna han li gelê xwe pîroz dikin. Em bi hêvî ne ku gelê me li her çar parçeyê Kurdistanê vê roja han li bîra xwe bîne, ji ber ev roja azadiya, roja serxwebûnê ya, roja ku me xwe pê nas kiriye weke gelê Kurd. Di nav gelê arî de li hemû dinyayê, li hemû cîhanê. Êvara Cejna Newrozê wek ku tê bîranîn di dîrokê de roja êvara Cejna Newrozê Kurdan bi agir mizgînî dane çiyê wek em bînin li paş me îro agirê Newrozê vêxistiye, agirê azadiyê, agirê aştiyê. Hêviya min Newroza 2023an Newroza azadiyê be, Newroza aştiyê be ser gelê tevahiya Kurd û Kurdistanê. Ez vê bûneyê cejna hemî gelên Kurd û Kurdistan pîroz dikim. Em dibînin pêwîst e ku her çaxî û her wextî em di Newrozê de amade bin û neason agirê Newrozê ku em pêxin. Ji ber ku agirê Newrozê nîşana berxwedanê ye, nîşana kar û xebatê ye, nîşana azadiyê ye. Her çaxî em amade ne û em ê amade bin ji bo ku em kar û xebatê bikin ji wî miletê me bigihe armancê xwe û vê roja hanê em Newroza li Serok Barzanî û li gelê Kurd û Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê Ev der Girkê Legê ye. Hûn dibînin Girkê Legê girêdayî Dêrika Hemko ye. Agirê Newrozê xelkê pê xistiye ala Kurdistanê rakirine. Dîmen jî ji Girkê Legê taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Xelk hemû derketine derve. Bajarokekî girêdayî Dêrikê ye Girkê Legê. Li Minbicê jî Newroz hate pîrozkirin. Li wê derê alîgirên Rêveberiya Xweser li gundê Toq Tewîl kom bûn û ahenga Newrozê bi rê ve birin. Di ahengê de agirê Newrozê hate vêxistin, stran hatin gotin, dîlan hatine pêşkêşkirin. Di ahenga Newrozê de berpirsên Encûmena Sivîl ya Serbazî û Sivîl li Minbicê di Newrozê de beşdar bûn. Ev jî dîmenên wê Newrozê ne. Rêveberiya Xweser amadekariyê ji bo cejna Newrozê dike. Sibe bêguman şahiya mezin çêdibe. Bi hatina Newrozê re Rêveberiya Xweser Xetîra Newrozê, meşalê Newrozê li avahiya xwe ya li Amûdê pê xist. Pîrozbahî li gelê Kurd û hemû pêkhateyên Sûrî Rojavayê Kurdistanê kir. Cîgira Hevseroketiya Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser Emîne Osê got, Ew bi hêvî ye ku aştî û aramî li navçeyê pêk were. Bi hatina cejna Newrozê em pîrozbahiyê li hemû gelê Kurd dikin, li ku derê bin. Di heman demê de ez pîrozbahiyê li gelê Sûriyê û netewe û pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikim. Helbet ev roj derbirîna roja berxwedanê ye. Gel tê de li dijî sîstemê rawestiyan. Bi helkefta cejna Newrozê em hêvî dikin aştî û ewlehî bi cih bibin. Bi qasî ku ji dest me tê em dîmenê Newrozê ku we ji me re şandine pêşkêş dikin. Li gundê Kêşikê gundekî devera Aliyan e, Enekesê Encûmena Kurdî cihek ji bo Newrozê diyar kiriye û ev çend roj in sahneyek, stagek ava kiriye û û cihê derdorê jî temamî paqij kiriye. Ev dîmen in li vê derê wê Newroza mezin çêbibe. Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ji Rûdawê re got, wê hevalên wan yên her du navçeyên Girkê Legê û 40 Axa li wir kom bibin. Ji xelkê xwest piştî bidawîbûna ahenga Newrozê gilêş û gemarê li pişt xwe kom bikin, nehêlin wê deverê paqij û temîz bikin. Em hatine ji bo em hazirbûnê dikin ji bo Newroza xwe 21 Adarê. Biryara her du xwecihiyê me bû ya Şehîd Nesredîn Çelaxa û Girkê Legê û derdorê wê ne ku em cihekî taybet ji Newrozê re çêkin li Kêşikê. Par nebû şixulê texta me texta bû îsal cihûdê hemû jî meşkûr e karê wa ku hatin me karîbû em bi batonê çêkin cihekî wilo taybet û xweş li vê sirûştiya tebîa Kêşikê. Newroza xwe pê pîroz bikin. Hevalê me îro alîkariya va aliyatê ku li vê dê hazir bûne. Em spasiya xwe yê wa jî dikin ku her cemawerê me tev ji ber xwe xwebexş tê alîkariya me dike. Kêşkê bê, li Sêgirka bê, li vaqa gundê derdorê me bê, yanî li Girê Pirê bê, li her derî. Hevalê me texsîr nakin, dostê me û dostê Encûmena Niştimanî rojekî taybet e, dîrokî ye, meyzên cihekî ku em hazir dikin ji Newroza xwe re. Em hêvî ne ku Newrozê bê bi xêr û xweşî bê ser miletê me de. Em hêvî dikin ji miletê xwe û cemarê xwe yanî li dora menesa xwe bin, li dora komê xwe bin, koma zêwa û koma jiyan. Çiqa em li dora wan bin cemahîrekî xweşik bi rêk û pêk em karibin bi reng bi şêwekî laîq hedarî dawiya Newrozê jî ez dengê xwe digihînim vî miletê xweragir, vî miletê wefadar ku her kesekî ji me cihê xwe paqij ke. Ti gilêşê li pey xwe nehêle ji ber ev e hedarat û pêşketin rêbaza me vê dixwazê hûn ser çavan. Li Rojavayê Kurdistanê di Newrozan de xelk girîngiyê didin stranan, şanoyan û dîlanên folklorî. Di ahengê Newrozan de komên folklorê beşdar dibin, stranan dibêjin, dîlan û şanoyan pêşkêş dikin. Ev jî weke Adetekê li Cemel Rojavayê Kurdistanê îsal jî hejmareke komên folklorî xwe ji bo Newrozê amade kirine. Yek ji wan koma Narîn e, gelek komên din ên folklorê hene. Lê koma Narîn ji sala 1981 ve li Qamîşlo beşdarî Newrozan dibe. Li Rojavayê Kurdistanê amadekarî ji bo cejna Newrozê têne kirin. Koma Narîn yek ji komên hunerî û folklorî ye li Qamişlo li gorî karînên li ber dest xwe ji bo ahenga roja Newrozê amade dike. Em hatine xwe fêrî dîlanê bikin ji bo em folklorê me kurdî winda nebe û em dixwazin vê Newroza xwe bi awayekî baş derbas bikin û ez Newroza xwe pîroz dikim li gelê Kurdistan, li cenabê Serok û li hemî miletê Kurd li malbata xwe jî. Endamên wê komê bi coş û dilxweşî di amadekariyên Newrozê de berdewam dibin. Û rahênanê li ser stran û dîlanan dikin. Di beşê muzîkê de dengbêj im. Ez Newrozê ya 2023 ya li gelê Kurda pîroz dikim û li hemî parçeyê Kurdistanê û li miletê Kurda teva pîroz dikim. Zarok jî bi kêfxweşî beşdariyê di wan amadekariyan de dikin. Em kulîlkek ji kulîlkê narîn in. Em haziriya xwe ji Eyda Newrozê re dikin û em em Newrozê ji ji malbata xwe Kurdistanê re pîroz dikin. Li Rojavayê Kurdistanê di şeva berî Newrozê de li tevahiya bajar, bajarok û gundan xetîrên Newrozê têne vêxistin û li nav malan û li ser balkonan mûm têne vêxistin û danîn. Her wiha li pêş baregehên partî û encûmenên siyasî û komeleyên civakî aheng têne gerandin. Li Almanya û gelek welatên din yên Ewropa Newroz bi şêweyên cuda têne pîrozkirin. Salên derbasbûyî di nava salonan de bûn lê îsal xelk derketine derve, Newroz li derve pîroz kirin. Ev dîmenên ahenga Newrozê li bajarê Köln yê Almanya ne, alên Kurdistanê li wê derê baş hatine bilindkirin. Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê di vê Newrozê de amade bûne. Li Swîsre hûn zanin gelekî sar e lê dîsa jî tevî sermayê li wê derê xelk ji bo Newrozê amade bûn. Li wir jî Kurdên parçeyên cuda yên Kurdistanê di Newrozê de beşdar bûn û Newroz pîroz kirin. Dîmenên Newroza Zurîxê ne li vê derê di salonê de ji ber ku derve gelekî sar e xelk di salonekê de amade bûn. Abdulqehar Zaxoyî ye li wê derê. Hunermendekî Zaxo ye, hunermendekî naskirî ye li wir Newrozê pîroz dike ji xelkê re. Nû hinek dîmen ji bajarê Qamişlo gihîştine me, li wê derê xelk agirê Newrozê vêdixe li nava kolanên Qamişlo ne ev dîmen ji wê derê li wir jî em dengê Hesen Zîrek dibîsin. Hunermendekî mezin li vê derê li Hewlêrê ye, Ciwan Haco ye. Kurd hemû ji wî hez dikin. Hunermendekî nefsbiçûk e, dilnizm e, yê xelkê ye yanî. Tu caran Ciwan Haco xwe di ser kesekî re nedîtiye. Ji ber wê yekê jî her demê dibêjim Ciwan ji ber vê dilnizmiya te xelk bêhtir ji te hez dike ji xeynî hunera te ya bilind. Li paytexta Kurdistanê li Hewlêrê Konsertek pêşkêş kir. Bi hezaran xelkê strana wî ya bi nav û deng Diyarbekir mala min e, Diyarbekir paytexta min e li wir bi Ciwan Haco re ew stran gotin. Lê temaşe bikin. Mirim bijî li vê dinyayê Te diba gerem carek dina. Û gul û sosê her wa şandin bi hêsira dîtina te ne dûr e û diyar kir mala min e. Aliyava Qurbana we bim. Em îro, em îro, em îro rica dikim em îro li paytexta Kurdistanê ne, em li Hewlêrê ne paytexta Kurdistan e. Em ji min re her gundek, her bajarek Qamişlo paytext e, Mahabad paytext e, Sine paytext e, Silêmaniyê paytext e, Duhok paytext e, Dêrsim paytext e. Lê ez herdayîn bi vê dibêjim, em em heftê dekemê ji kere rica we yek rêk deqa. Em 73 milyon in, kesek nikare ma. Bi Xwedê kesek nikare ma. Vêna zanibin em heftê. Ev ciwan Haco bû. Spas we temaşe kir temaşevanên hêja. Lê romala me ya Newrozê her wê berdewam be. Saet neh ez ê li gel we bim. Neh e ne? Ha neh. Neh heta 11 ez ê li gel we bim li gel hevkarê xwe Fuad Rehîm. Ka binê em ê çi di van du saetan de ji we re pêşkêş bikin, meraq bikin. Heta wê demê bi xatirê we û mala we ava ku hûn li Rûdawê temaşe dikin. Her şad bin.